Te Îsmaîl dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî dixwazim tu ser vê hevkêşê rawestê. Li aliyekî behsa vegera penabera tê kirin ji aliyê Ordunê ve, ji aliyê Tirkiyê ve, ji aliyê Lubnanê ve ku piştî du heftiyê dî Lubnan wê karwaneke penaberên Sûriyê vegerênê Sûriyê. Ev biryara welatê Lubnanê ez ji Lubnanê dest pê bikim. Çi bandor kiriye ku heta xelk bi Em bêjin berê xwe bi vî awayê hat dê welatê Ewropa xwe li deryayê didê. Kerem ka. Spas ji terfa Çinar û ji temaşevanê ARKê re. Gelek spas. Bi rastî ev problema a penabera berî herçdî qedîk însanî ye û exlaqî ye berî ku halak tesîsê bi ew siyasî ki lê dinarin. Ev rewşa Sûrî ev berdema dewambûna wê ev çend sal û ne ew cediyeta civaka navdewletî di çareseriyê de ev bandora xwe baş dike û nexasim ev mesela a koçbera û penabera di van deverê êk de anî ziman. Wek Libnan, Libnan dewletek ew di krîzekê de ye. Libnan penaberê îro gilcem çêbûne belkî wek jimara a nifûsê kesê ê Libnan in, belkî hinkî bêtir jî bûne. Ev li Libnan, li derê deverê din jî. Ev vedigere çi awetê? Ev îltîzamatî hene wek UN Ew gerek bi mafê van û bi erkê xwe re bi hemberî van penabera lê nixasin em mixabin em bînin di dema dawî de xasin piştî ev ew mesela korona çêbû û şerê Ukrayna û Rûsya em bînin gelekî wek îhtîmama UN bi penabera li her deverê çi li Tirkiya be li Urdun be li Libnan be li li Herêma Kurdistanê be kêm bûye û kêşe derdikeve. Yanî ev xelk ev ev dewletana nikarin îmkaniyatê wan zeîf ki alîkarî ki navdewletî nebe. Fe ji ber wilo aneka ev kêşe çêdibin xelk ji mirinek biçûk dirin mirinek zû. Yanî xelk di van welata de û bi taybet di di Sûrî de di Sûrî de xelk di rewşek pir pir xerab de ne û zehmet e. Ev ew miqewmatê wek bêje ê jiyanê tê nemayê. Ev tasrîhat û dengê gi derkevin û dê penaber vegerin ev bêtir di canibê xwe yê ê siyasî de ye. Yanî mexasim ev bêtir wek Tirk û Libnan, Tirk em nas dikin hilbijartinê wê hene, ew hilbijartana îro opozîsyonek wê heye, ew opozîsyon dibêje ino em ketine rewşeke aborî zehmet de û û ev penaberê ê ê Sûrî fişarek mezin li ser rewşa a Tirkiyê kiriye. Fe ew wek wek dewleta Tirkî wek rejîma an anha ew jî dixwaze bide xuyakirin ji xelkê xwe yê ê hindir re ew namê wê yê hindir in ino em ê van penabera vegerîn. Di qenaeta me ez dibêjim rewşa penabera vegerbûn vegera wan pir zehmet e û ev yek ji biryarê ê navdewletî yê di Mamoste Ismaîl vê derê li vê derê pirs dixwazim li ser wê çend rawestim. Di dema niha de çi li welatên ku penaberê Sûriyê lê hebin, Tirkiye, Lubnan e, Ordun e, û çi welatiyên Sûrî ku li nava Sûriyê bi xwe yanî di dema niha de di dema dawî de bi taybetî bi awayekî berçav rû li welatên Yekîtiya Ewropa dikin. Yanî heta çi radeyekê ji çareserkirina krîza Sûriyê bêhêvî bûne. Pêşveçûnên Sûriyê çi bandorê li ser biryara berev koçberbûnê ve dikin? Berê berê ji xwe ev ev derengbûna û ne cediyeta a civaka navdewletî çareserîkê ji rewşa a Sûrî nayê dîtin heta niha ev tedayatê wê gelek in û yek ji wan îro xelk belkî li van deverana bêhêvî bûn yanî tê xelk koçber bûn çûn van dewletê ê nêzîk çi Tirkî be çi Urdun be Libnan be hera xelk bi hêvî bûn ino demekê de çareserî ji rewşa Sûrî bê danîn ge xelk lê xelk bi rastî dibînin ino ev çareserî dûr e ew cediyeta civaka navdewletî tune ye ro bi ro li van deverê lê rewşa wan xerab dibe ne tu warê tunduristî de di warê ê xwendinê de di warê ê aborî de ve xelk mecbûr dibin yanî wek ev derketina xelk ji van welata derdikevin berê xwe din Yekîtiya Ewropa bêtir hêvî bi wan re nemaye. Hêvî nemayê ne ne bi Sûrî û ne hêzêk li ser erdê ne ji ber îro li ser rewşa Sûrî em nas dikin bêtir mîlîşiyatin rejîma Sûriyê yanî ew wek ew afaqê ê ê çareserkirinê xelbî dûr in ji ber wilo xelbê hêvî dibin û berê xwe didin Yekîtiya Ewropa tevge çixwasî metirsî heye û ne bes îro belkî eva Ev geştiya a mirinê a Libnanê îro hat xuyakirin lê bi rastî em giş li ser sosyal mîdya em dibînin rojane rojane kesê sivîl û xelkê me yê roj ê Sûrî li çi daristanê Yunan bû Bulgarya bû ê din bin xelk bi bi deha jiyana xwe ji dest din. Mixabin ev Başa mamoste Smaîl vê derê ger em ser wê çerendê rawestin Ordon Lubnan, Tirkiye. Rijdin li ser vegerandina penaberên Sûriyeyê ku li her sê welatan dimînin. Yanî di vir de çi pêşveçûn di krîza Sûrî de em got hevkêşa wê de çi bû heta ku her sê welat rijdin li ser vegerandina penaberan. Gelo keşûhewayê Sûriyê, aramiya ku li Sûriyê peyda bûyî guncaw e ji bo ku vegerandina penaberan bo Sûriyê? Tevî ku Netewên Yekgirtî hoşdarî daye û dibêje Hîna Sûriyê ne aram e ji bo vegera penaberan. Yanî her sê welat ji ber çi rij didin ser vegerê. Yanî pirs di vir de we dixwazin çi bidine xuyakirin, bi çi rengekî xizmeta rejîma Esed di vê dosyeyê de tê kirin? Ew bi xwe kak Zenar wek min got yanî ev vegera a penabera yek ji wan girêdayî bi biryara a navdewletî di do do pênc 4. Yanî ev dewleta wek min got wek Tirkiye, wek Libnan, wek Urdun wextê ku vê fişarê dikin ew bi xwe nama dişînin. Ew nama dişînin bêtir ji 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 Ewropa, ji Amerîka re fişara li wan dikin inu em divê rewşa van penabera û divê alîkarî jî bêtir bê bê qedimandin ji van dewletana re ji ber fişarek mezin li ser van dewletana û ev dewletana bi xwe di krîznî aborî de ne û hinkî belkî ew wek Tirkiye wek Tirkiye bêtir nama wê bêtir ji Amerîkana re ye ino yek ji wan qaxeta ye a penabera qaxeta xurt li cem li cem Tirkayê dixwaze şert û mercê xwe pê bîn lê Tirkiye zane û Urdun jî zane û Libnan jî zane vegera van penabera ne ti aramî tune ye mexatirnî pir mezin in û ev beryarek navdewletî ye ez dibêjim wek civaka navdewletî îro bêtir berpirsiya divê berpirsiya bi xurtî li ber vê meselê bisekine ji ber bi rastî xelk berê di hindirê welat wek dibêje diman dimir îro bi ro xelk ji welat derdikevin ji dewletê ê ê tevdorê jî derdikevin ino em ê berê xwe bidin ya ya mirinê ya em ê bigihên cîkê aram ev delîlê wek namakê yê bi rastî Ji civaka navdewletî re ino miletê Sûrî bê çiqasî bêhêvî bûyî ji vê jiyanê. Baş e mamoste Smaîl yanî di vir de ser asta navdewletî, ser asta herêmî, ser asta navxweyî jin bêjin, navxweyê Sûriyê. Heta çi radeyekê dosyeya penaberên Sûriyê tê bi siyasetkirin û heta çi radeyekê miletê Sûriyê dibe qurbaniya berjewendiyên welatên zilhêzî ku destê wa Sûriyê de heye. Ji xwe krîza Sûrî îro bro yanî mixabin bûyî bazara a nav dewlet a dewletî yanî yanî îro bro ne opozîsyon û ne rejîm û ne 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 li ber ti biryara îro bazarê navdewletî ne Rûs in, Tirk in, Emerîkî ne, Îranî ne ew bazara ser gelek melefata dikin ser wed'ê rewşa a Sûrî. Ve ji ber wilo ev texîra a çêbû û necediyeta a a civaka navdewletî heta aneka Ewan hiş bêtir ge ev hale bigevê ye. Wek dewletek wek ne bigo her her dewletek ji van dewletê evêk penaber lênê îro dixwazin wek teamilê bi vî bi bi mesela a a penabera bikin ji canibê ê ê siyasî ne canibê exlaqî û ê mirovî. Tirkiye wextê ku dibêje ez ê van xelkana vegerîn Tirkî nas dike û civaka navdewletî nas dike û ti aramî li hundirê Sûrî tune. Hîna li Sûrî milîşyat in, hîna hîna kuştin e, hîna şer nesekinî, aramî tune ye, warê aborî pir zehmet e, xelk bi rojane bi rojane xwe li sînora dixin û derixin. Ev civaka navdewletî jî nas dike û Tirkî jî nas dike û Libnan jî nas dike. Lê ev bêtir fişar in Fişar in hin namenî wanî ji naxoyê her yek wek dibêje. Krîzek wî di hindir de heye, ecendatnî hene dixwazin vêya bimeşînin û him wek namenî wan ji civaka navdewletî re û bi taybetî wek ji Amerîkana û Rûsa re ino em heta radeyek em nema karin van penabera em bicîbîn divê alîkarî ji wan bibe, divê de'mek ji wan bibe. Bi vî rengê hanê heta aniha dişt. Mixabin heta gi çareserîk ji rewşa Sûrî bi giştî li gor beryarên navdewletî neyê danîn wê ev kêşa a penabera wê wê berdewam be, wê êşê xelkê berdewam be, wê ti aramî tune. Vê dirê pirsek tê holê, Netewên Yekgirtî, civaka navdewletî her du çi ji we tê xwestin derbarê vê doseyan ha doseya penaberan pêwîst e çi bikin ta ku çareyekê ji rewşa we re bibînin, rewşa we xweştir bibe ta ku em bêjin Ewlehiyek li cem wa dirust bê berê xwe nedine ji mirineke weke te gotî betî em bêjin ji bo mirineke bilez. Mixabin UN jî û heta vê gavahan ew jî kesê xwediyê biryar e, mixabin ew dewletê ê mezin in ê îro xwedî bandor e di wed'ê Sûrî de çi Emerîkî bin çi Rûs bin çi Tirk bin Ev ev dewlet ê bêtir van biryara nadmeşînin yû in jê tê xwestin wek wek berpirsiyara wê ino bêtir alîkariyê ji xelkê re biqedimînin di ev deverê gi tê de li van dewletana yanî em tev nas kirin îro rewşa penabera li van dewletana li Tirkî li Libnan li Urdun pir xerab bûye yanî gelek kêşê ê ê tunduristî ne ê ê ê xwendinê ne, ê aborî, ê jiyanê ne. Ev pir zehmet bûne. UN cê tê xwestin tê xwestin ki alîkariyê ji van xelkana re hinkê aramiyê bikin yek a din divê wek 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 UN wek civaka navdewletî bi hev re divê zû bikin zû bikin û bidin xuyakirin ji civaka nav û bi taybetî UN cê tê xwestin bidin xuyakirin ji civaka navdewletî re îro rewşa Sûrî Gi çareser nebe, gi biryarê navdewletî gi tenfîz nebin û bi taybet di do di do pênc çar ew ê miletê Sûrî ew ê mayî jî wê bibe penaber ne bes ew ê gi derketin ji derve ev ê bi rastî wê fişareke mezin û wê krîzek gelekî mirovî çêbe. Gelek spas ji wê mamoste Smaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku te min re bûye gelek spas.